Ev der gundê Zaxoraya Heskîfê ye. Di nava heftiyekî de bi dehan xanî dibinê ava bendava Ulusiyê ango germa vê demane. Ne tenê bermahî û cihên dîrokî, xanî, zevî û baxçeyên gundiyan jî dibinê avê de dimînin. Gundiyên ku nekarin pêşî li noqavbûna gundê xwe bigirin, qet nebe dixwazin darên xwe ji bendavê xilas bikin. Valla ha gundê me xirab ya avê daha ye mecbûrin van dara ji xwe re ji nav dertînî ve bişawitîne were batmanê. Valla kezeba me sertîş. Çaçke ew barat çêkirin. O saçê. Salihe Kandemir jî ji gundê şikefta ye. Dema ji serê banê xaniyê xwe li hatina ava bendavê dinêre, êş û jana wê zêde dibe. Êşa ku nekariye pêşî li avabûna bendavê bigire. Perê me nedanema. Timam ji me kuştin ew jî erse jî firota me. Ersa me bû firota me. Me bi ser avê xist. Av berda ser firaxkê me, eşyayê me, malê me, milkê me, baz û razê me tev xiste bin de. Zarokê me hişne li vadere de kamê bi kur veherin vî çileyê hanakê. Kamê bi kur veherin ez qurban. Heta niha ava bendavê daye ser 5 gundên derdora Heskîfê. Li gundên derdora bendavê nerhetiyeke zêde dest pê kiriye. Bavêja ferman me rabû beram du navê de min ev. Ne perê me hene em çêkin û ne imkanê me hene. Perê me nedane me baxçekê me te min avê de mane temam. Ji vir de heremey zêne, ji vir de heremey zêne kes tune zilam tinin em şepirtin. Valla em çi bixwazin boşa em bê çadirik jî bi destê me heta em êş xwe li vadrika daniyane heta got mexanîkê xwe çêkirbane. Halo nebûane gundê me xera nebû gundê me xweş e û bin avê de nemane. Lêkirina bendava Ulusiyê 5 salin di rojevê de bû. Lêçêkirina bendavê di nava 10 salên dawiyê de bê navber berdewam kir. Li gorî plana ku hatiye danîn heta 4 mehan bendava Ulusiyê dê bi temamî tije bibe. Ev eserê got ez ê bêjim bi destê serê komariya Tirkî hate girin lê tamamê piştgiriya dinyayê û bi taybetî jî kedvê re belkî en ya gunehkar a gunehbar belkî jî UNESCO'ya wek got dibêjin yanî qaşo mîrasê medeniyeta şaristaniyê got diparêze ama mixabin li Hesenkêfê û lê ez ê li hewza Mezopotamya ya Dîcleyê nebûne xwedî û bi tev de bi piştgiriya hevdû ev nake tune kirin. Bendava Ulusiyê ji sînorê Êlihê heta beşek Mêrdîn û Şirnexê 300 kilometre çargoşeyan li xwe digire. Di nava sînorê bendavê de hemû gundên li ser çemê Dîcleyê dê dibinê avê de bimînin. Ev tenê yek ji wan gundan e ku ji ber bendava Ulusiyê dibinê avê de maye. Dema ku bendav bi temamî av bigire ji Heskîfê heta Kerboranê 199 gund wê dibinê avê de bimînin. 5000 xanî wê ji nav biçin û 100,000 kes jî ji neçariyê koçber bibin. Maşallah dekak, Rûdaw, Heskîf.